Modelên comerdiyê. Divê hemî dêrên herêmî ji dêrên din re comerdiyê bikin. Çawa ku me di vê nameyê de dît, Pawlosê şandî bi Tîtus re hevdîtin kir, dibe ku li Filîpyayê, li Makedonyayê û Tîtus rapor erênî da Pawlos û gor Pawlos dêra Korîntî de şîretên te yên li di nameyê de bi êş nivîsîbû pêk anî. Tenê di mijara ku wan xwe bi çi ve girê daye. Di rêwîtiya Pawlos a yekem a misyoneriyê de wî dêra Korîntî ava kir û beriya ku biçûya nêzîkî sal û nîvekê li wir ma. Û Pawlos di nameya yekê de hin şîretan da wan, ku ev e, Korîntiya yekem ya ku di Kitêba Pîroz de tê dîtin. Wî ji wan re talîmetên taybetî li ser kirina bexşîn a pêşkêşkirina Dêra Orşelîmê da, ev e ya ku em di Korîntî yek de beşa 16 yek du de bixwînin. Niha dema em bên berhevkirina alîkariya ku dê ji pîrozan re bibe, hûn jî vêya çawa ku min ji dêrên Galatya re temmî kiriye wisa bikin. Dêrên Galatyayê dêrên ku ji hêla Pawlos û Bernaba ve di rêwîtiya xwe ya yekem a misyoneriyê de hatiye demizrandin. Pawlos çû Antakyayê, Pisîdayê û ev bajar û bajarê Antakyayê li Sûriyê ye, cihê ye û navê wî Antakya Pisîdyayê. Ew li ji wir çû Qonaya Lîsteryayê û derbeyê dêr ava kir û serek tayîn ser kirin. Piştre ew vegeriya û serdanên nû li wan dêran kir. Dibe ku di rê de di rêwîtiya siyem a misyoneriyê de berî ku li Efesê bi cih bibe ji bo sê salan ku me berê li ser wan axivî. Em ayetên ku Pawlos di wan de dibêje temam bikin. Niha dema em bên berhevkirina alîkariyên ku dê ji pîrozan re bibe, hûn jî vêya çawa ku min ji dêrên Galatya re temmî kiriye, wisa bikin. Her yekî ji we roja heftê ya yekemîn bila li gor qezenca xwe hinek pere hilîne û bicivîne. Da ku dema em bên bila wê gavê berhev kirin nebin. Ew ji wan daxwaz dikir ku beşek ji derav bi rêk û pêk tesrîf bikin da ku gava gor tê ser wan miqdar amade be. Niha paşxaneya çîrokê ev e ku li herêma Orşelîmê û Cihûstanê xeleyî hebû û bawermendên cihû rastî zexteke mezin a aborî hatin. Her çend di xezîneya Orşelîmê de gelek pere jî hebûn. Lê bawermendan nikarîbûn ji van pereyan sûd werbigirin. Rewş dijwartir bû. Mîna ku em îro jê re dibêjin ewlehiya civakî an jî kasa tesrîfê ya teqbûnê. An jî ji her cûre alîkariyên ku ji hikûmetê an jî yên din hene bêpar bûn. Sedema ku ew ji vê alîkariyê bêpar man ji ber ku ew bawermendên Mesîh bûn. Ji ber vê yekê bandora xelayê li ser bawermendên li wir girîng bû. Pawlos qerar bû ku ji dêrên miletên necihûyan ji bo alîkariya wan pere berhev bike ku ew li wir di nameya yekem de ji Korîntiya re vedibêje ew e ku mirov çawa van dirav an bexşan berhev bike. Û ji bo ku bawermendên dêra Korîntî teşwîq bike, tiştê ku Pawlos bi rastî dike ev e ku li ser tiştên ku li dêrê Makedonyayê kirin. Em bibînin bîra xwe, Pawlos li Makedonyayê û dibe ku li Filîpyayê dema ku nameya Korîntî ya duyem dinivîsand, Pawlos ket Makedonyayê û em bînin bîra xwe ku li wir tengahî hebû û wî behsa wê yekê kir. Lê di wê warê pêdiviyên madî yên fîzîkî de jî di tengesiyeke mezin de bû. Niha di nav van dêran de dêra Fîlîpî, dêra Bera, Dîla, Selonîkî hebûn. Ev hemû dêrên li herêma Makedonyayê bûn. Em ne bawer in ku çi qewimî, lê diyar e ku li axayê ku riyeke dûr û dirêj ber bi başûr ve rewşa xelkê bajarê Korîntê belkî. meqbûltir bû, çêtir e. Lê Xiristiyanên Makedonyayê rastî şert û mercên gelek dijwar dihatin. Pawlos van dêran wekî mînakek hêjayî comerdiyê bi kar tîne. Û tiştê ku wan kirin bi rastî ne bawer bû. Di du Korintî heşt yek pênc de Pawlos van gotinên jêrîn dibêje yên ku em dikarin di bin sernavê mînaka Makedonyayê de binivîsin. Niha ya birano em keremiya Xwedê ya ji dêrên Makedonyayê re hatiye dayîn ji we re digihînin. Ku di navbera caribandina mezin ya tengasiyê de tevî xizmeta wan î kûr ji serçûna wan î kêfxweşiyê di dewlemendiya wan î comerdiyê de ser re çû. Ji ber bûna beşdariya xizmeta ji pîrozan re û bûna xêra wî bi gelek hewîneyê û ji me bi rica kirinê li gor qudretên xwe ez şahdeyiyê dikim. Û ev enerjî an kapasîteya madî ya dêrên Makedonî mezin bû. Ji ber bûna beşdariya xizmeta ji pîrozan re û bûna xêra wî bi gelekê hewiyê û ji me re bi ricakirinê li gor qudretên xwe ez şahdeyiyê dikim ku li ser qudretên xwe de jî xwestekên xwe dan û ji hêvîkirina me zêdetir xwe pêşiyê dane Xwedê û piştre bi xwestina Xwedan da me. Tevî belengaziya Xwedan wan ev tiştên bi dilek tije hezkirin ji bo mirovên ku hewcedar bûn kirin. Ev mînakek mezin e. Ya niha ya girîng gotina ku dixwazim ku hûn bala xwe bidinê, xwe pêşiyê dan Xwedan. Ev hevokeke sereke ye, çima ew bi comerdî bûn. Bersiv xwe pêşiyê dan Xwedan. Gava ku em bi tevayî xwe bidin Xwedan û gava ku em bi rastî hemî tiştên ku wî ji me re kiriye teqdîr dikin, encama xwezayî, otomatîk, ev e ku em bibînin xiristiyanên ku bi comerdî têne cihê kirin. Xêrxwazî li ser tiştên ku li gel me hene an jî li gorî şiyana me ye bi vî awayî Xwedê tiştên dipeyve. Li ba bawermendên Makedonyayê hema tiştek tunebû, lê wan dan û bexşandin û ev mînak mezin e. Xwedê ji hemî dêran dixwaze dike ku modelek comerdiyê nîşan bidin. Pêdiviya me hemûyan bi van mînakan heye û Pawlos li vir mînakek ecêb dide me, dayîna dêrên Makedonî û ew nîşanî bawermendên dêrên Korîntî dike, da ku wan teşwîq bike ku bi ya ku wan kirine bikin ew ê jî bikin. Gava Pawlos bi wan re bû. Û ev me dibe pirsa ji bo raman û bersivdanê. Sedema wê çi ye ku hin xiristiyanên ku mal û milkên wan hindik in, ji xiristiyanên ku pir hene gelek caran comerttir in. Gava em li ser vê pirsê dihizirin, em dikarin li kesên ku mal û pereyên wan pir hindik in bifikirin. Em dikarin ji nebiyan û mirovên ku bi tenê ji malbatên xwe dûr ji rewşek dijwar de dijîn bifikirin. Jin behsa rewşek taybet dike derbarê jinebiyek ku bi rêk û pêk dida dêrê, her çend wê pir zêde tunebû. Ew dibêje, Ez li ser vê yekê fikirîm û bi rastî ev e ku li ber çavê Xwedê belkî ew ji yekî me bi comartir bû. Berê dida û bexş dikir û bexşandin jî bi ceribandinê bû û pirî caran di dayînê de qurban jî hebû. Lê çima mirovên ku hindik in carinan ji yên din ên pir hene comartir in. Bi gelemperî wisa dixuye ku tiştên me zêde hebin, heke em baldar bin, em ê bibînin ku van tiştan ji xwe re bihêlin bi gelemperî. Û ez difikirim ku Dersa li vir ji bo her yek ji me tenê ev e. Em nahêlin ku materyalîzm têkeve jiyana me û ev regez gelek girîng e. Pêdiviya me bi modelên li pêşiya me heye û ji bo vê yekê Pawlos nimûneyek da me. Wî nimûneyek da bawermendên Dêra Korintî. Ji ber vê yekê em careke din bi hev re regezê dubare bikin. Regeza dehan modelên comerdiyê. Divê hemî dêrên herîmî ji dêrên din re comerdiyê bikin.